Rehmanirrehîm. Bere wilo li me nekin. Em em go gorîş heye werine gorîşê. Em ne bêxeber çûbûn. Yanî gotin go gorîşa we heye herine gorîşa xwe. Piştî go em çûn em asê hiştin. Em neh saeta li wê dê di wê ber wê germê, li ber wê çementoyê, li ber wê qîrê em tî, birçî, şipirza. Wellahî em qileh in û em yextiyar in. Em gelekî şipirze bûn, em gelekî şipirze bûn. Bira li heqê me bipirsin. Yanî me digot vê eydê kêfa me li me ya. Ev salek em neçûbûn, me nedîtibûn. Heta wê dê ez bi kêf û bi eşq çûm. Min got hema ez ê vê neqlê wî bînim. Gava em çûn û em man û em man heta saet sisê destûra me nedan û em neberdan. Ez ji wê dê girî me heta ez hatime malê. Min gotiye ya Rabbî tu heqê me nehêlê. Bere vê zulmetê bes li me bikin. Yan elaçkê ji me re bikin û ya ji wan re bikin. Wextê a salek ez neçûbûm, digot goriş nîna, a sax em nediçûn, me xwe nediqehera. Lê piştî ku got werin û goriş heye, em çûn em neberdan. Tam wellahî billahî saet tam em li niha ketine û em li pênce hatine malê û vî qasî çavê me bi hêstir û bi girî û em ê şana Xwedê li ser şahid bê. Got min şîv xwariye û ez nizanim ne li ku erdê me ez nehişt ketime vê sibê bi zorê ez rakirime li mêjê Qur'ana we xwendî. Bi zorê ez rakirime li mêjê. Ya Rabbî welleh gunehê me bes e. Bes e heke ku edalet hebe, qanûn hebe û însanetî hebe bes e û heke ku bê hema zulmet e Xwedê ji wan razî be. Xwedê wê zulmetê bêne serê vayê ku dine me. Bera me görüştirmîş bikin. Bera heq bidin me. Em dirin bera sebir van dera zarokê me nasekinin digrîn em perîşan dibin ser wa cehda. Çûbûn saet heştê sibê wan em ji rê derketin em çûn ser cadê em wê derê maxdûr kirin em görüştirmîş nekirin. Erebeyê ku diçûn û dihatin gelek jê bi torpîlê derbas dikirin. Em ser wa cada perîşan bûn.